Rewşa girtiyekî Kurd di zîndanên PYD de ji ber lêdan û işkenceyê gelekî xirab bûye û malbata wî daxwaza serbestberdanê dike. Dako, çareseriya pizîşkî jê re were kirin. Jêderekî ji bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê ji arkê re ragihand ku rewşa girtiyê Kurd yê bi navê Giyas Salah İsmaîl ku di roja 18 Tebaxa Borî ji aliyê PYD ve hatibû girtin gelekî xirab bûye û pêwîstiya wî bi çareseriyeke billez heye. Jêdera arkê ku nêzîkî malbata girtiyê navborî ye û nexwest navê wî were ragihandin, her wiha got ku çekdarên PYD di zîndanên xwe de Giyas eşkenceyeke tund kirine û bûye sedem ku çavên wî bi giranî birîndar bûne. Jêdera arkê her wiha da zanîn ku Giyas di zîndanê de rastî corên cuda yên lêdan û işkenceyê hatiye kirin û pêwîstiya wî bi çareseriyeke pizîşkî billez heye, da ku çavê xwe yê rastê ji dest nede. Giyas Salah İsmaîl endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyayê û di roja 18 Tebaxa Borî ji aliyê çekdarên PYD ve hatiye revandin û niha di zîndaneke bajarê Qamişlo de ye. Beriya niha jî çekdarên PYD serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Salah Yunus ji zîndanên xwe bi kefalet serbest berdabûn. Piştî ku çavekî xwe di zîndanê de ji ber xirabiya rewşê ji dest dabû û ev e demeke li hewlêrê çareseriya pizîşkî werdigire. Beriya du rojan jî û ji bo cara duyemîn malbatên serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê yên di zîndanên PYD de serdana girtiyên xwe kirin û ji nêzik ve rewşa wan şopandin. Ji roja 15 meha Tebaxa Borî û di dema pêşwaziya cenazeya şehîdê Pêşmergeyê Roj Hebîb Qedrî ku li Herêma Kurdistanê di şerê li dijî Daişê de şehîd ketibû, çekdarên PYD hejmarek serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê revandin û ta niha di girtina serkird û endam û alîgirên Enekesê de berdewam e.